Roj baş, dubare silav û rêz ji bona we hemî guhdar û şopînerên Radyoya Bîr FM, kesên ku li me guhdar in li ser pêla 103.5 Gulava sibehê bi şêweyekî zindî û rasterast tê weşandin di riya rûpela Facebookê Bûyer Erebî hêviya ku hûn demên xweş li gel me derbas kin. Wekî ku me soz berdabû ji xwe yê mêvanek di riya xeta telefonê re tevlî me bi. Komîteya Amadekar a Mehrecana Mîsan ya Şano ku salane li Efrînê dihat lidarxistin beriya demekê diyar kiriye ku dê li Şehbayê werzê çarem ji mehrecanê bê lidarxistin. Mêvanê me jî derhêner Mihyedîn Erselan yek ji damezrînerê Mehrecana Mîtan ya Şano ye. Bi xêrhatina wî dikin roj baş mamoste. Roj baş, silav û rêz, roj baş hemiyan re. Spas bo vê derfetê. Birêz Erselan em we ji nêz ve nas bikin, destpêk pêvajoya şanogeriyê li Efrînê. Ez Mihyedîn Erselan me, ez derhênerê şano û sînemeger me jî. Destpêkê yanê rewşê şano li Efrînê bi rastî gelek ne cuda ye yanê Ji ber ku dema tu ku tu bin destê dagirkeriyê de jiyan bikê, bêguman çandê te dorpêçkiriye, qedexekiriye. Loma yanê wek hemû beşên Rojava şanoyê me kurdî li vi derê li qunca, li odeyên teng, li dewata wisa pêşkêş dibû. Lê hema vê derfetê dawiyê damezrandina Rêveberiya Xweser li Bakur Rojhilatê Sûriyê ew bû motikek Ku em tîşkê gavna pêş ve bavêjin, wek me dît Mîtan li Efrînê darket, pê re Festîvala Şehîd Yekta li Qamişlo darket. Ev jî hêvî ne ku em em jî wek di sehna şanogeriyê jiyanî de em rolekê bilîzin, em bin em jî hene. Belê. Heger hûn danasînekê bidin Mehrecana Mîtan ya Şano, hêzira lidarxistina mîna vê mehrecanê li Efrînê. Mêtan bi rastî bi destpêka ku vî arê li Sûriyê dest pê kiriye. Belê. Ew wek em şanoger, wek şanoger em li hev civiyan 2011 bû. 2011 me xwestik ku em em tiştekî bikin, em hezkerên şanoyê kom bikin û me zanîbû ku şerê herî mezin ser çandê ye, loma me xwest em bersiv bin. Ji ber wê jî me amadekeriyê xwe kirin ku em festîvalekî şano li dar xînin. Lê ema wê hewldanên me salê 2011 pêk nehat, ew jî ji ber ku em wek Kurd her tim ew tiştên partiyetî dikeve navber me nikanî bi ser xisto. Lê ema bi damezrandina Rêveberiya Xweser li Efrînê wî demê em bûn endamê desteyê çandê ew jî derfetekî gelekî baş bû. Dîsa em li hev civiyan mîtan li dar ket û bi hêzekî mezin bi armanca ku mîtan bibe sehnek ji bo em çandê xwe bidin nasîn û çandê ji bilî xwe nas kin. Yanî armancê yekem ji vê me got me zanî ku şerê herî mezin li ser çandê ye. Ji ber ku çandê me nas nakin, me got ka em çandê hev nas bikin. Mila derdor çandê me nas kir, em jî çandê derdorê nas kin, ev yekem pirs hev bû. Lê hema heta niha bi rastî ew armancên mîtan li dar ketî pêk nehatî ji ber ku her tim mîtan li dar diket Efrîn dorpêçkirî bû. Yanê derdor yane nikanî beşdarî me tevî me bibana. Her sal dorpêçkirî bû niha jî zate hîn li ser dorpêçkirinê em em koçber ne di rewşekî wisa ye. Belê. Vê bizanibin ku wê werzê çaremîn ji xwe ji Mehrecana Mîtan were lidarxistin. Wê ji xwe îsal we diyar kirî ku wê li dar keve piştî dagirkirina Efrînê jî. Wê li ku derê be, çawa amadekarî bo wê hatin kirin? Bi rastî wek li Efrînê me dizanî ku şer li ser çandê me Mîtan li derê li dar xist. Li vir jî piştî ku Efrîn hatî dagirkirin ji aliyê Tirk û çetên wê ve me xwest ku em dîsa bersiv bin. Em bibêjin rast e wîn şerê çandê dikin lê çekê me jî çand e em ê em ê wê şer bikin. Loma me biryar bû, biryara ku Mîtan çarem li vir darkeve li Şehbayê li kampan ew biryara berxwedaniyê ye. Belê. Me got çi çi şert û mercên heyî em ê li gor xwe wê tev bigerin em ê mîtan li dar xînin. Bi rastî dîsa dîsa em dibêjin dîsa rêveberiya xweser bî motika got mîten çaran ber xwe bidê û ew bersiv û biryara berxwedaniyê pêk were. Dîsa li kêlek me ye bi alîkariya Rêveberiya Xweser li kêlek wê desteyê çandê, Tevgera Çand û Hunerê û bi hêviya avakirina şanogera ji nava tu zanî be'dî dagirkeriyê bêguman şanogerên me her yek bi derekê ve çû, her yek bi deverekê ve çû. Tu nefşên nuh naka em ava dikin. Bi rastî îsal mîtan yanê ê bi rewşekî ku ji nû ve ava kirin nêzî 100 şanogerên nuh ê tevlî me bin lê îsal ji bilî koçberiyê û ji bilî dorpêçkirinê îsal yek ji amancên mîtan pêk tê ku em ji Helebê tevlî me dibin û ji Cizîrê tevlî me dibin. Xweste tevî ku ji Rojhilat jî tevlî me bibin lê hema rewş rewş ji bo wan ne baş bû. Ji xwe min ê ev pirs bikira. Min ê ev pirs bikira ew ê tevlîbûn ji ku derê be û çend kom peşdar in derdora çend kesan? Bi rastî mîtan îsal bi 11 şanoyan wê berdewam bike. Tevlîbûn di du ji derve hene, yek ji Qamişlo ye, ew jî Kevana Zêrîn e. Û yê din jî ê Çand û Hunera Helebê yê Cemîl Hûro, ew jî tevlî me dibin. Wek min gotî berî vê jî xwestek hebû ku ji Rojhilat tevlî me bin, lê metirsiya me li ser jiyana wan bû bertekek û bîpendik ku em nikaribin wan pêşwazî bikin. Hêviyên wan gelek bû tevlî me bin û hêviyên me hîn gelek in ku ne bes ji Rojhilat, ji hemû perçeyên Kurdistanê û ji hemû jiyanê mîtan bibe sehnek ji bo em çandê xwe bidin nasîn û çandên biyaniyan nas bikin. Birêz Mihyedîn, em bipirsin wê çend rojan dewam bike, gelo we cihek ji bo wê çêkiriyê wekî navendekê ku hûn li vê mehrecanê li dar bixin yan na? Ji ber ku li gorî zanyariyên min ku wê li nava kampan bê li dar xistin yan? Belê, niha nêzî du 12 rojê ber xwe bide. Niha tiştên taybetmendiyê cudabûna mîtan ser şanoyên din hene. Yanî taybetmendiyê ku mîtan heye ku rojê yekem ew bi karnavalekî dest pê dike. Ew jî ne siba du sibayê şemiyê ye 25 meyê. Em ê li kampê Serdemê û kampê Berxwedan karnavalek şanoyî li dar xînin. Yanî şanoger bi cil û bergên xwe, bi şanoyên xwe biçûk ê di nav kampan de hêvîkê ava bikin û li bilî wê niha kesên Efrînê koçber bûne giştî ne di bin kampan de ne lê di rewşekî ji wê ne cudatir e, ew jî pir ne baş e, ew jî xerab e. Di hundirên ku hatî rûxandin ji ber ku li viderê jî şerekî pir hêz qewimî bû. Bi rastî yanê em ê vî karnavalê daxînin. Li ser vî karnavalê rojek me din heye ku ew damezrandinê rojê yekem e, ew hemû şanoger tevlê dibin, şanoyên rengerengî pêşkêş dibin. Ew jî taybetmendiyê mîtan yanê ev taybetmendiyên mîtan ku 12 rojê ber xwe bide. Ji bilî wê zatê me bû 11 şano hene, ew 12 roj ber xwe dike tev karnavalê. Şert û mercên herî jî bi rastî me karîbû bi alîkariya Rêveberiya Xweser em holekê ava bikin. Di du meha de bi rastî yanê kewayên hesingar li kêlekê me bûn yanê ev kesên li viderê fedekar di du meha de got me şanoyek ava kiriye gelekî baş bû. Yanê amadekarî ji bo wê baş in. Belê. Çawa têkilî bi koman re hat çêkirin? Gelo reklam bo mehrecanê hat çêkirin yan çawa bû? Tikane dubare kê deng baş nehat min. Belê, ez dubare dibêjim, têkilî bi koman re em bibêjin bi komên Qamişloyên, Helebê yên derve re gelo hatin çêkirin, reklam bo mehrecanê hat çêkirin yan na? Bi rastî reklam çêbû ji berî vê nêzî çar meha de me reklam ava kiribû û têklî jî xurt hebîn bi Bakur, Rojhilat, Başûr bi hemû beşan re me têklî dan û wan biryar dabû ku tevlî me bibin yanê lê ema got vî şerê dawî li li Cizîrê dest pê kirî ji alî Tirka ve ew dîsa bû astengek ji bo mîtan yanê ew tevlîbûn çênebûn. Têklî gelekî baş in em hêvîdar in ku mîtana pêncan em li Efrînê darxin bi têkliyên herî baş û bi tevlîbînê herêm baş. Înşallah. Komîteya nirxandinê kî ne? Wê taybet nirxandina we bo şanoyan çi be? Bi rastî îsal cudabûnek mîtan çêbûye. Yanî her sal komîteya nirxandinê li ba me heye. Lê ema di şert û mercên heyî di bin koçberiyê de. Me xwest em tiştekî din ava bikin. Ji bilî komîteyê nirxandinê me ew rawestan. Komîteyê nirxandinê îsa li ba me nîne. Me kêlek wê tiştekî ji wê cudatir ava kir bo ev bibe sehnek perwerdê ji bo hemû şanogeran. Me komîteyek ji bo gengeşê yanî her şanoyekê were pêşkêşkirin komîte wê ava dibe ku em vî şanoyê nas bikin, ew çawa hatî karkirin ji alî îstikvaniyê, derhîneriyê, ji alî hemû teknîkên şanoyê were naskirin. Xwendina we ji asta mêhrecanên ku li Rojava bi giştî tên lidarxistin bo şano çi ye? Bi rastî destpêkê de jî min got min got şanoya kurdî her tim di quncên teng de, di odeyên tarî de, di dewata de dihat pêşkêşkirin. Lê ema niha derfet çêbûye ku em wek şanoger ev vî derfetê ji dest xwe bernedin. Pir gelekî baş e ku îro em dibînin du festîval li Rojava dar dikevin, yek li Efrînê û yek li Qamişlo, ev gelekî baş e û wê bibin gavên sereke ku bingehekî şanoya kurdî rast ava bibe û em çandê xwe pê bidin nasîn. Rola van mihrecanan di pêşxistina şanoyê de çi ye birêz Mihyedîn? Bi rastî dibin projeyê ku şanoger li hev bicivin, guh ji hev di sûdê bigirin. Ev yanê rola yekem ev e. Duyem jî ku çandê me pêşkeve. Tu zanî bi her haqa sal, haqa dagirkerî timî wek çanda me û kurdî timî li ser lêv û ziman e. Yanê me ji kal û bav û da bapîrên xwe biriye lê ema îro derfet hatiye ku hemû ev me digo wêjeya devkî em em biguhêrin. Em biguhêrin bikin şano, bikin çîrok, bikin dastan ev derfetê îro ev e. Gerek em wan biparêzin. Tu bi rastî timî ser devoka bibînê ew guhartin dimî, guhartin jê re çêdibe. Ez jî îro jî derfet e em jî wek alî xwe ji alî şanogeriyê de Me ev mila rakiriye ku em wî wêjeya me devkî em biguhêrin bikin şano ku bimîne. Yanê mînek mînek îro yanê strana Derwêşê Evdî hunermendê hêja Baqî Xidir gotibî, hunermendê nemir Cemîl Horo gotibî geleka gotibû. Lê ema wisa ma wek stran me îro kirî şanoyek. Ev gavên herî baş e yanê em ê ber vê ve pir biçin em şanoyê şanoyê kurdî bi çanda kurdî bidin nasîn. Ne çandê beyaniyan. Yanê pir gelekê berê çawa bû ku me şano ava dikirin lê ema çawa bû me diku çandên erebî, çandên biyan, çayên çandên ecnebî me dihat li ser sehnên kurdî pêşkêş dikir. Lê îro gerek derfet were guhartin. Ez kurd im, ez ê bi kurdiyetê xwe şanoyê xwe bidim nasîn û ez ê çanda biyaniyan jî nas bikim. Nameya we wekû şanogerên Efrînî ji lidarxistina çaremîn Mehrecana Mîtaniya Şano. Bi Xwedê di slogana Mîtan de pir diyar e nameyê me çi ye me gotiye destpêkê Efrîn hatibî dagirkirin loma slogana me îsal me digot Efrîn bi rengînê xwe hatibû naskirin me got rengîn bû dê rengîn bimîne lê ema me dî asta Rojava gelek bajarê me yanê wek Serêkaniyê Girê Spî ew jî hatine dagirkirin me got Rojava hemû rengîn e û dê rengîn bimîne yanê nameyê herî Ev ev e yanî em wek tabloyekî fuseyfuseyî ne em hevdu digirin bi rengê xwe em hemû tê naskirin bi bi hemû netewan em li viderê bi hev re jiyan dikin nameyê herî sereke ku em jiyanekî azad hevbeş jiyan bikin. Gelo navaroka hemû şanoyên peşdar wê li ser çi bin, bawer im wê Efrîn di serê lîsteyê de be. Bi rastî naverok bê guman ev rewşê îro ye. Ev rewşê îro jî dagirkerî ye û bersivê wê û berxwedaniyê naverok hemû li derdorê wê digerin. Yanê em dibên êrîş hatî ser ziman û çand em em taca zêrîn li dar dixînin ew diyarî ji bo Celadet Bedirxan e. Em dibên Efrîn hatî dagirkirin em Nisrîn pêşkêş dikin ew bûyerê hatî serî Efrînê. Em dibên koçberiyê em heft kom pêşkêş dikin wisa yanê ev rewşê koçberiyê pêşkêş dike li kêlekî wê berxwedanî û berxwedanî ye. Em hinkî behsa şanoya kurdî, rewşa şanoya kurdî bikin. Şanoya kurdî niha di kîjan astê de ye? Gelo ji heyama xwe ya klasîk derketiye? Bi rastî hemû nivîskar ev li ser milê wan diskirê. Yanî heta roja îro yanî em dibînin nivîskarên me bi taybet jî yanî belkî çêrok çêrok gelek in e. Roman gelek ne lê em diyalî şanoyê Kurdî de nivîskarê ku ji şanoya Kurdî re binivîsînin ew gelekî yanî ser tiliyan tên jimarkirin. Ev jî bangek e, bangek ji bo hemû nivîskarên me û Kurd ku vegerin wek min gotî wêjeya me devkî gelek e, ka bikin ji me re şano em pêşkêş bikin. Em pêwendiyê me mila bi wêjeyê kesên din tune be, bi wêjeyê erebî tune be, em timî wergerînin ji wan, ew xizmeta çanda me nake ku em ser çandê xwe bixebtin. Ev jî hêvî ye û ev jî li kêlek hêviyê bi rastî her tim gerek ked hebe ku wî hêviyê bi ser keve. Timî bi hêviyan kar dest pê dike, bi kedê dawî dibe û serkeftin vê re tê. Em vê pirsin li gor şopandina we ji xebatên şanoyê li Rojavayê Kurdistanê, şanoya Kurdî gelo derfet heye ku şanoya Kurdî têkeve asta şanoya cîhanî yan na? Bi rastî şanoya Kurdî ez naxwazim tevî vî persifê dubare bikim, dibim çar perçê Kurdistanê ji ber ku Kurdistan yek e ne çar perçe ne. Lê ema li aliyê me vir belkî ê herî lawaz li ba me ye. Ji ber ku ew dagirkeriyê ji aliyê dagirkeran ve hêştî timî em li şûn bimînin. Lê li beşê din ez gelekî em amade bûne yanê şanoyê wan pêşketiye em hêvîdar ne ev derfetê çêbûye ku em kanibin têkiliyê xurt bikin. Em bi hev re wêjeya xwe vegerînin bikin şano û em bi hev re serkeftinekê çêkin. Yanê wek vî festîvalê li Rojava darketî wê motek bin, wê wê tenek bibe, wê kulîk bide, wê şîn bibe. Roja dawî ji mihrecanê rêwrismên we wê çi bin, xelatên we gelo hebin yan na? Niha roja dawî bi rastî min diyar kir ku îsal cudabûna ketî mîtan em bê komîtê nirxandinê hene. Ewa yanê dibêjin em dibêjin yekem, duyem, sêyem li ba me îsal nîne ye. Lê ema diyariyê me bêguman hebin. Ne ew diyarî ê bîranîn bin ji şanogerên îsal tevî me bûne, ji hemû şanogerên li vilerê tevî mîtan çarem bûne. Me got ev rewş belkî koçberiyê lê bi xwe bi rastî got mîtan çarem di vî koçberiyê de dar dikeve, bêguman bîranîn in gerek hebe. Ji her şanogehêka her kedek hatî dayîn di mîtan de me tiştên wisa amade kiriye. Rojê dawî bi xeltekên reş dawî bibe. Xeltekên reş ew jî şanoyek biçûk e. Em ê wê dawî bikin û hin diyarîn em ê li ser kesên ku tevlî me bûne em ê belav bikin. Di dawî de spas ji bo vê derfetê, gotinek dawî jî ji bo te bibihîzin. Bi rastî em gelek kêfxweş ne ku îsal vedenga mîtan gihişt gihişt we bi rê radyoyê we em spasiya we dikin. Em spasî hemû guhdarvana dikin û dawiyê dawî em dê berxwedan jiyan. Zor spas birêz Mihyedîn Erselan ji Şehbayê tevlî me dibû, yek ji damezrînerên Mihrecana Mîtan ya Şano di werzê çaramîn ku wê bêl darxistin, 25 ê heyva vê heyvê ji xwe wê bêl darxistin li nava kampan li Şehbayê. Li vir jî ez ê bi dawî bikim, li hêviya me bibin piştî vê navberê guhdar û şopînerên BRFM agahiyên xwe bi we re berdewam dikin.